Biz bu tür sosyal medya mecralarının tamamen Li Tirkiye piştî sertorên civakî, taybetî ser Twitterê ve rezîl Esra Albayrak keça Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan hat kirin, Erdoğan temamî qedexekirin yan jî kontrolkirina torên civakî yên wek YouTube, Netflix û Twitterê anî rojevê. Berdevkê AK Parti Ömer Çelik jî rakan, divê pêkûpêkkirinek ku hemwelatî me biparêze amade bibe. û got piştî banga Serokkomar Erdoğan, dê demek kurte xebatek bê parlamentoyê. Li Partiya Netewperest MHP piştkiriya xebateke divî warî dike, partiyên opozisyonên sereke CHP, Partiya İYİ, HDP ve yekê tundî şermezar dikin. Twitter Türkiye'den 7300 Beriya çend hefteya, Twitterê ji Tirkiye 7340 hesabên ku astenkirina polîtikayên manipülasyonê bin pêkirine girtin. Twitterê bi avayek fermî ragihan dibû, ew hesab bi xebatên civaniyên AK Partiyê ve girêdayîne. AK Parti berêziya li hember jinan nîşan dide, lê ji ber polîtikayên ku jinan di malê de heps dike, êrişên dij jinan û daraza alîgirê mêran, em dizanin ku AK Parti di vî varî de qet nejidile. Armanc ev e ku muxalîf ji ser torên civakî jî bên bêdengkirin û yên bertekan nîşanî desthilatê didin bên astengkirin. Parêzerê Komisyona Mafê Mirovan ya Baroya Ankarê Sercan Aranjî amaje dike ku li Tirkiye ji xwe mevzuateke ku karbarên înternetê saz dike wek Kanûna 5651 heye û li gor vê yekê kesên medyaya civakî de rastî êrişan bên dikarin daxwaza mafên xwe bikin. Herhangi bir bireyin kişilik haklarına vesaire bir saldırı oldu. Dema ku êrişek li şixsekê bêkirin, qanûn re nîşan didin. Kadê çi bêkirin û şixs dikarin daxwaza girtina wan hesabên ku êrişkirine bikin. Li gorî hiqûqê em dibêjin çênabe torên civakî bên qedexekirin. Lê belê di heyamên borî de dema qeyranên civakî yan ji bûbeletan de medît ku înternet bi temamî hat rawestandin û hin malper hatin girtin. Jaliyedin ve li gorî qanûnên Amerîkayê tenê di pêkhatina sucên giran yên wekî terorî de Facebook û Twitter û torên civakî yên din navnîşanên IP yên hesaban parve dikin. Gorî raporta we bi astengdar ya 2019 ku jaliyê du akademisyenan ve bo Komeleya Azadiya Ramanan hatiye amadekirin, sala 2019 li Tirkiye 7000 hesabên Twitterê, 40000 tweet, 10,000 vîdyoên YouTubeê, 6200 parvekirinên Facebookê hatin astengkirin. Herwiha gor heman raportê di navbera salên 2012 û 2019 de ji tevahiya cîhanê bo Twitterê 7396 biryarên dadgehê hatine şandin bo astengkirina hesaban ku 5487 van biryaran ji Tirkiye ne. Saîd Özmen, Kurdistan 24, Ankara.